Silav û rêz hevalê têja û berêz hînayî bi xêr hatin ser sera û ser çava dubare hatine xizmeta hewe da dubare hatine huzûra we da hîvîdarim bernameyê me par vekin em li youtube tev dê press tev da press pexşê xwe belav dikeyn li youtube tev da press kakira ji der youtube tev da press bîne pêşiyê em ê li wêrê Layfê xwe pexiş dikeyn ji ber ku li Facebookê me kêşe hene. Hêvîdar im bibine bînerê me, hêvîdar im par vekin, berave bikin. Navbireka kurt û dê vegerîne dev heweyên hêja. تف لە ڕووتان، لە ڕەفتار و ڕەنگ و خووتان، لە حوکمی شکستخواردووتان، لە سەرۆکی زوڵمکار و لە بەرپرسی دزی شار و لە کۆیلەی وەک سەگی هار و چەک بەدەستی بە بێ هەستی هەمیشە پەڕۆ پەرستان. تف لە پەیڕەوی دادوەری، لە قازی وەکو پەیکەری، لە دەستور و مافپەروەران، لە ئاخوڕەکەی پەرلەمان کە دایم سەوزە بۆ کەران. تف لە گەرووی بە بێدەنگمان، لە ئەقڵی کزی دەبەنگمان، تف لە هەرچی ڕێکخراوە، هەرچی ویژدانی کڕاوە، تف لەو سەرۆکە زاڵمەی بۆ خوێنڕێژی و ستەمکاری لەسەر کورسی دانراوە. Hevalê têja ezîzet min dûbareyî bi xêr hatin. Dûbare hatîne di xizmeta hewa de gel bername me yê nî, gel çendîn babetên dî yê nî wê serinçrakêş hîvîdar im wextekî xweş pêk ve borînîn. Ezîzet min, birayet min, xişket min. Lifê me tenanet li youtubê tête pexşkirin bi live hîvîdar im parve kin, subscribe kin bibine Bînerêt me Youtubê bernamêt me yêt ev şeve dê cora û cor bin gelek babet me yêt heyîn hêvîdar in bişeyîn peyamê xwe bigehîne heweyên hêja. Destpêkê em dê ser serdana serokê hikûmetê hikûmeta herimî bû Hevlêrê bû çend ciheka bû çêxanê û bû yariya Tapkanê yanî ev serdanet ew diket helbet Hemî diktatorên dinyayê wextê dikevine zeyqetê, wextê dikevine haletekê xerab de, wextê dizanin dîmayîka wa ye, dê çi xwe nêzîkî xelkê xwe bikin. Wextê xweşiya û û ekut ehmeq û serxweş û haşxûn e, ne Mesrûrî, ne bavê Mesrûrî, ne kurê Mesrûrî, haş xelkê nebû, haş dinyayê nebû, haş nedizanî kanê li Hevlêrê çi dibît û çi nabît. Bêje eve nûke Ya bûye jûrdanî yê berek keftinê çin yê xwe nêzîkî xelkê dikin. Yanî ew şeva çûye wê çêxanê jî. Di wê şevê de zabitekê polîsî kesek yê kuştî du telqên sîngê wî dan ji ber ku folaytekê bû lê dayê nizam çi lê dayê. Yanî Hevlêrê ya bûye cihê cihê mafya û îsaba û bajarekê neyê aram e, neyê aram e. Vîca serdarê Mesrûr diket yan babê wî diket nav xelkê de. Ev e delîlê hindê ne ku ev e dîmahîka wa ye û yê xwe nêzîkî xelkê dikin û yê çinda bêjine xelkê em ê li gel hewa me hîn divên. Wekû biraderekî gotî wextê wextê boriyê di neftê çûn û wextê di bêminet kes nedinasî û kes nedidît. Bes nike nefet nema tişt nema hêdî hêdî desthilata we ji destê we çî dibêje yê van kara dikin. Teb'en Ew xelkê çin selfiya li gel dikirin, ewa li gel dikirin, dîvçûneka taybet tevda pirê ser wan mirova kir, derketin ew hemî bêjne wan muxbir sirrî, muxbir sirrî û parastin ew in ew nêzîkî 300 kesa daîmen dewama wan nav bajarê Hevlêrê de ye, cilkêt medenî hem wek muxbir sirrî ka tişta qewmî çi nabît yanî bo emniyeta Partî û binemala Barzan e û parastinin. Ew kes hatibûne teklîfkirinê ku biçine çêxanê Rînexarê û li wê rê bin heta birayê Gemje tê. Taban heke we dît wextê çû jûr ve ew rêza rawestê hemî wek leşkerî rawestê hemî çika destê xwe li sîngê xwe da kesê destê xwe neda vê û hindek çûn bes resim gerd girtin. Ev hemî şanogeriyek bû ya çêkirî bû ya diyar jî bû. Elmuhîm Çûna wan bi van ciha delîlê hindê ew nîne ku ev e nêzîkî xelkê ne wê di nav xelkê de, belkû delîlê hindê ku ev e yê li îflasê didin, yê çin bêje xwe nêzîkî xelkê dikin û yê mihawele dikin bêjin xelkê em ê li gel hewa bes taze mîrim borî borî çû xilas ew roj çûn ew roj çûn yanî bere xwe bidê Barzaniyê devera Barzan. Yê tu welê hatîn wekû têne Hevlêrê çine Duhokê cemedanê sor nakene serê xwe. Nakene serê xwe ji tirsa da, ji tirsa xelkê ku çûbû zayîn evê bine mala Mesûd Barzanî sumeta. Eşîretên devera Barzan jî şikand. Yanî wisa mekruh kirin pêş çavên xelkê. Yanî xelkê kerb û kîneka mezin ji dersipa sor vedibîtin. Yanî ev Mesûdê neviyê Zêbariya heku gelek Barzanî dibêjin Xwedê ew ne Barzanî ye, ew ê berî ez ji Barzanî ye. Ew ew terbiyeta Mehmîd Axayê Zêbarî ye û neviyê Zêbarî ye û çi eleqe de Barzan ve nîne. Çi eleqe de bi Şêx Ehmedî ve nîne. Yanî eva wel xelkê Barzan kir êdî dersoka sor û cemedaniya sor nakene serê xwe ku derdikevin ji devera Barzan. Dizanin ku xelk çavekê kêm yê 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 ew bere xwe dide wan. Ev hemî netîca hindê ye ku ev binemale Mesûd û kurê xwe birayê xwe serxweş bûn, ehmeq bûn, xiror bûn, xiror bûn, xiror. Yanî wa wesa zanî hema dinya ebedil abedîn bi wa ye. Ne dizanî dê rojek hêt Ku nêzîktirîn kesê te wan, eşîra te wan, pismamê te wan, mirovê te wayê nêzîk di pişta xwe kerî. Ji ber ku ev siyaseta ew dikin ya xelet e, ev tehda ew dikin ya xelet e, ev talana ew dikin ya xelet e, ev gendeliya ew dikin ya xelet e beramber xelkê Kurdistanê. Ev needaletiya hey, ev riq û kîna beramber xelkê û azadîxwaza û rojnamevana, ev hemî netîce wê dê bîte ew dê bi tenê mînin. Dê bi tenê mînin û kes jî digel nabît, eşîreta wan jî digel nabît. Yanî vê dîmayîkê Vê dîmayîkê kesekê Barzanî bîtin li devera Barzan bît vê mala xwe bete Hevlêrê qebîl nakin. Qebîl nakin. Tu dişey Barzanî ji Hevlêrê bêye Barzan. Bes tu şenabî tu ji wêrê derkevî biçe cihekî êdî mala xwe bibe wêrê. Yanî gelekan mala xwe dizî ve bîne Hevlêrê çûn medresê de qeyd kin qebîl nekîne. Emrê çûy nabîtin yê ji devera Barzan derkevî pişta cihekê dî xwe zarokê tu jî li mektebê bihêne nivîsîn û wergirtin. Eva hemî delîlê hindê ewan divêt dîmayîka xwe yan dîmayîka wan a ku têt evan heft eşîrên devera Barzan bi xwe ve girêden. Bi xwe ve girêden da dîfaê jî bikin. Da bêjinê çarenivîsê hewa mesîrê hewa mesîrê me hewa hin dîfaê ji me bikin. Bes Mesûd Barzanî tu yê xeletî. Bawer bike saet sifir heku têt dê berey hemîşka pismamê te û mirovê te û eşîreta ewa tu di nav de dê li te den. Ji ber ku kesê hindî wan Barzaniya zulim nedîtiye. Kesê hindî wan Barzaniya nexweşî neyîtine. Tu bere xwe de Par Feyazan ra bo baran hatin Hevlêrê. Qoştepe ke hemî Barzanî ne, Behergê ke hemî Barzanî ne. Malê geleka avê birin. Zerareka mezin diket. Çi bo hate kinê? Tiştek bo nehate kinê. Ma ew Barzanî ne. Bo çi bo nehate kinê? Ji ber ku ne terefê Mesûdî kurê wî ne. Nêzîkî Şêx Xurşîdî ne. Nêzîkî Xurşîdî ne û nêzîkî Xudanî ne, nêzîkî Mesûdî nînin. Me dît tiştek bi nadekî nava salek e. Bes li Barzan ev sal e, av rabû baran hat, gundê Sêrkê pîç bû. Te dît Mistefa ça çû wêrê di nav xelkê de û pare danê û tişt bû birin. Ez vêre dibêjim siheta te xweş, ew xelkê misteheq e. Zêdetir ji tu deya wan. Bes çi ferqa wan û yê Dihokê heye? Çi ferqa Barzaniyê li Barzan jî heye û yê li Qoştepe jî heye? Ev e şerekê tarîxî ye, ev binemale gel wan Barzaniya diket ew ê dine li gel wan. Şerekê tarîxî ye ev e. Ya dê bînîn bo Barzaniyê li Qoştepe çi nehatiye kirinê? Bo ew Barzaniyê li Barzan li Sêrkê nav Mizîriya de Hate ki dê em ne li gel hindê ne bêjîn bila bi wa jî nekin. Ne bi hindî bo bikin feqîr in zerara vê kedî karekê baş e. Bes ê çav berê xwe bide hemiya. Ne bi çavê meslehetê. Ne bi çavê meslehetê û berjewendiyê çav dê va bi xwe rakêşî. Eve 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 siyaseteka xelet e xelkê xişîmîne xelkê divisîrîne hemî tişta zarê tu dibînît. Vêca ewa te bi serê wa înayî. Yanî zulmeka geleka mezin e. Bere xwe de Barzanî Quştepet mehrûm in ji her tiştekî, ji her tiştekî. Yanî bere xwe de kesê kesê di nav hewe de saleha sale xizmeta hewe kirî û û û û û bo hewe xwe kiriye erd dayîn ser re biçin. Çi lê hatin? Çi lê hatin? Tu bere xwe de Şewket Şewket Heskûyî. Salek û tişteke zîndanê ve ew zîndana ser rêka Serereş ewa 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 di bin erdî ve yê di wêrê ve di xurfeka take kesî ve Şewket Heskû. Ne muhamiyek heye ne dihêlin êk pişte dev ne dihêlin bavê pişte dev. Eve eve ne karê hikûmetê ye eve ne karê kesekî yê kê xwedan rewş bît. Bera xwe de birê wî Ehmed, Ehmed Hesko, gel nêçîrî bû. Ka, kî veya? Teqiya xwe li serî, teqiya. Ehmed Hesko ew ê ew ê kul bil kul gel nêçîrî ka? Teqiya çû yê li Dubey bi eyal ve yê çû yê xwe xwe yê bi xwe revî. Dehanet wekî yê bi van, sedan wekî van. Sakene çetû yê werger Mansûrî. Ka çarenivîsê wî çi lê hat? Yani ev Barzaniyê gel hewa jî mayîn, hewa zarbe lê dan. Hewa pîj kirin, hewa li erdî dan. Îca feqîrekê, xulîserekê gundiyê gundekê Barzan di ça dîfaa ji hewa ket? Yani peywendiyet min gel wan berdewam in, bawerî hewa bihên. Bes liv livî dişûn. Ew dê berê hemîşka hên Mesûdî kurê wî kirin. Çunku zulma wan destê wan de dî kesê neytiye. Vîca Mistefa bela Mistefa gunda bigerît û xwe baş ket û harîkariyê biket, xelk tê bigehît tu bûçiyê we dikeyî. Bes bawerî te nîne ha. Xelk dizanît ku tu bûçiyê we dikeyê he. Vê yariya tu dikeyî dizanin. Yê têgiheştî baş. Ew yariya tu dikey dizanin. Bes bawerî pê nîne, bawerî pê nîne. Bere xwe dene Ferîdî, Ferîd Bazî ew li gel Edhebî. Şeş heyv bû di sicdê ve. Şeş heyv bû li gel sicdê ve, kabrayeke nêzîkî Edhemî ye. Wefayeke bo Edhemî heye. Edhemî wefayeke bo wî heye. Muşkileka siyasî çêbû, xwe da li gel Edhemî yê azad e, gel te nabît. Zivirî da serdana eyala xwe kes şeş heyva kire di zîndanê ve. Berî çend rojeka berda. Boşe emrê kîş mehkemê hewa girt. Emrê kîş hakimî hewa girt. Emrê kîş hakimî hewa berda. Hîm xwe îtîrafê bi hikûmeta xwe nakin. Ewa hewa çêkirî, ewa kartonî. Ewa dinya alemê de hikûmeteka kartonî. Hîm xwe îtîrafê pê nakin. Hîm xwe îtîrafê bi dadga û dadwerê xwe nakin. Bere xwe dê Ferîd Bazî yê Barzanî girt. Yê berdoy berî çend rojeke pasaport û telefonê wî jê jê wergirtî nedayne vê. Ê baş e pasaporta wî hebû jî jê wergirtiye, telefona wî hebû jî jê wergirtiye hîna dere. Ew ê berdoy. Ne dare ji te def Edhemî careka dî. Yanî ev ev kiryare hîn dikin beramber xelkê bi rastî diyar e dîmayî ku hewa ye. Diyar e ev kartona hey nûke ew karton dê pîj bît. Baranek bêt ew karton dê nerm bît û hel bît û çite eîd û alem pê xwe dayîte ser. Û sebeb jî Mesûd û kurê xwe birayê xwe bûne. Kesê dî nîne ha. Kesê dî nîne. Ev herême dê hête têk danê ser destê Mesûdî kurê wî. Ser destê kesê re de têk danê. Xelkê dua diket ku êkê dî bihêt. Saddamek bihêt. Kî bihêt bira bihêt bes bala xelkê ji va ve bît. Bes eve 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 zora zora ya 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 xemgîn e ya nexweş e bo me. Em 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 bêjin bila dijminê me bihêt bes eve nemînît. Yanî yanî zû biryareka ya ya giran e ku xelk det. Kurêt şehîdî ne'letê li babet xwe dikin. Êkî Amêdî babeyê şehîd bû çûbû daîreyekê şûreka xwe çêke çênekir. Di nîveka daîrê de sed cara gote babê xwe filan kes hey gewat kurê gewatî te bo kê xwe da kuştinê. Sed cara gote babê xwe tu ker kurê kerî te bo çi ev kirî ne êtîm û te em hêlayne li vê dinyayê. Te bo kê xwe daye kuştinê. Yanî hîn wel eyalê şehîda diker xebera dibêjine babê xwe. Ka bo çi xwe da kuştinê, bo kê eva xwe da kuştinê. Eva musîbeteka mezin e, musîbet e ha. Bi rastî jî musîbet e eva. Yanî eva çê dibît, eva çê dibît, li çi dinyayê çê nebe tu ne'letê li terîxa xwe bike, li qurbaniyê xwe bidê, li şehîdê xwe bidê, li axa xwe bikê. Sebeb jî ev binemale ye. Sebeb jî ev binemale ye, ev wez'e hûnê kiriye û gihandiye vê re. Eyn tu bere xwe dê. Tu bere xwe de Nîhadî û û Barzanî. Ew ketnê tu wa kirîn, ew tiştê tu wa belave kirîn. Eger mehkemek heba, eger dadgahek heba, diviya rakişine mehkemê, rakişine dadgahê. Çi lê kirîne? Sizayê Nîhadî û Barzanî ew e, çênabît malê xwe bere mesîfî. Yê gotê çênabît hîn mesîfî bijîn. Nîhadî xanê xwe li wêrê temîr kir, zam çi lê kir, çi lê kir, çi lê kir, da biçît wêrê bijît, gotê nexêr tu naçît, tu nahêt nav mirova de. Dê li gundî bî, dê li alka bî, dê li wêrê bî, dê rînge xwarê. Yanî kesekî jî çi nekir bît mucerred wefayek ba de hemî wek Ferîdiyê çûyî yekî de di hepsê de. Erê Barzanî ket hepsê de. Xudanê melha û qumarxana û tertîbat û hêv hêv here birê xwe Nîhat Nehman Nîhat wellahî heta 200 sal zî de milletê Kurd behsê Nîhatî ket û tiştet Nîhatê kirîn. Nîhat. Wela sizayê wî çi ye nabê bête Selahedîn. Mala xwe nabê bide Selahedîn. Ev e sizayê wî. Bera Xwedê Faiza. Faiza kuça Şêx Ehmed ye. Xêzana Dilovanî bû. Yani yê berî îro dê mala xwe ji ser re ji bey. Ya teqiya ya çiya Dubay hêşta nehatiye be. Hêşta nehatiye be Faiza. Yani ya bi xwe teqiye kes nema dewr û berê wa kes nema yê terifin yê terifin. Yê terifin yê tu şirîk biçe nav xelkê de nîşan xelkê bidey û kurê wecî Evrika kartonên erzaqê dane xelkê. Kura eva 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 eku Doktor Ferhat Pîrbalê gotî hemam tira germ germ nabît birayê min. Eva eva hewaya herifan dê hewa kiriye karton du sê çipkên baranê bê de û karton hel bî dê çî dê pîj bît. Ya hewa çû dîmahîka hewa ye dîmahîk e dîmahîk. Mesûd Wellahî guneh bine te Mesûd Barzanî tu tu yê zêbarî çimkî tu bizabit te perwerda mehmîda xwe ya zêbarî ya wergirtî. Mesûd zêbarî bizabit tu wekî mehmîda xwe ya zêbarî bapîrê xwe. Nusxeke ji wî nusxekê ji wî. Yani tê bera xwe dê yê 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 dûr eva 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 berî Berî Newrozê heta nû keyê li dûrê, wek cara dî min gotiye bes yek kivar ket xwe tu kengira. Ew gundek yên miqabilî wa Hostan gundek yên miqabilî dûrê. Wê rojê gotî digote êkî belkî êkî qenasak dana ora he û avête me. Yanî berê xwe de çend tirsî di gundê Hostanên miqabilî dûrê yê ji wî wî gundî tirsî êk telqekê pavêjde wî li wê rê qenasekê pavêjde. Yanî yê serê wî de wî gundî terhîl ket xire we ket. Çi di gundî jê bikirî tu bide derkevin. Yani hind ditirsin, hind ditirsin. Yani ev heva dij ew parê hewa birî ew milyar û ma milyarê hewa kom kirîn ji devê xelkê derê xistîn hîn xêrê jê nabînin. Hîn xêrê jê nabînin. Ceyra. Baş guha xwe bide min ceyra. Tu nebiya Şêx Ehmedî. Dê çi bêje Xwedê xwe? Dê çi bêje, dê çi bêje tarîxa bavê xwe? Tu fikira xwe dikey ceyra? Kurê te çi bi serê xelkê tînin? Tu dizanî hewa çend zarokê di birsî kirîn, hewa şîrê wa yê yê jê we girtî, hewa parê wa yê kîre di berîka xwe de ceyra. Guneh bû te guneh. Tu dizanî rojê Çend deyk dua li hewa dikin wextê dibêja dikin. Çend pîremêr dua li hewa dikin, çend deybab dua li hewa dikin, nifrîna li hewa dikin, Ya Rebî va zalima ji nav bey, ya Xwedê va zalima ji nav bey. Ew bi hewa bes in. Ew bi hewa bes in. Ew bi hewa bes in. Ji teb'an Mesûd yê çû pismamekî xwe yê girtî navê wî Ebdilwahid Îbrahîm Şêx Ebdilselam e, kurê pismamê wî ye. Ebdilwahid an Wahid, Wahid, Mela Wahid, ew jî xwe bi melayek bînît. Bes melayekê tozoba ye. Melayekê tozoba ye û yanî kurekê hê navê Îbrahîm e. Her du Mesûd devê wan sîr diket car cara û pahiya dikeve devî de û kartonê dolara bû dibet. Vêca Carekê ji cara wextê Fazilê ew jina bi mêr birî. Hindek mirov çûne dev Mela Wehîdî gotê ez benî Fazilî jineka bi mêra revandî mêrê wê girtî û tiyê wê kuştî û belkî tu bigehîniya Mesûdî û ev te'daya ev zilma Fazil dike behdîna nadirist. Ew jî Çi da dev Mesûdî. Taban ev sehbeta ez dikem eva wahidî ya bû her pislamekê xwe kirî. Kêm kes zanin. Wahid çi te dev Mela Wehîd çi te dev dev Mesûdî dibêjtê me Fazilî hew kirî hew kirî her dûkê bû me şerm e bû me eyb e ya kirêt e eva şinî ji Îranê hatibûne be. Mesûdî gobê Mela Wehîd ma xwe di va şûla neke. Ma me şûla pê jina kê tîrî tu jina kê dibet. Muhîm yê bo me şûl dike tu yê li wêrê para ku bike tu gumrikê û tertîbata çi be çend jina êkî bir ne bir ma me kengî bi şîla me ye. Yanî berexwedê salê dozê de va hizira Mesûdî bû beramber endamekê mekteba siyasî ku jina êkî jê wergirtî bi xurtî ew jî Fazil Mîran ye. Eva bû hemî bûçûna Mesûdî beramber beramber vê cerîmê. Vêca wahid hingî xwe tîna derve ala esas mela û ew nizanim çi me û tertîbatin û xwe nêzîkî Mesûdî dikî. Vê dîmekê Mesûdî Patka û ya girtiye gotiye were min gera pay dirkîne devê te de were tu meşhûrekê key. Ev 2019 bû. Yewdê de kitêbekê li ser tarîxa Barzan nivîsî û li ser aîle de nivîsî û hindek tiştê teyîn ew ên Eyûb Barzanê nivîsîn û Ebdulmisewerî nivîsîn û xeyrî wan nivîsîn dê bi direw derêxî. Dê hê Ciwankariyekê yanî emeliyet tecmîl bo mala Mistefayê key, bo mala me key û dê ew tiştê tu wa gotî derew derêxî. Teb'an Mela Wahîd jî yan Mela Wahîd jî em zanîn çi ye mesele û kurê wî jî Îbrahîm ew dibêjin zextê li babê xwe dike devê wî jî têr dikin. Yê taybetî Ser Mala Mistefa yê Rabî kitêbekê hazir dike deme du sê saleke ser tarîxa Barzan û yê Mala Mistefayê dikete Gîvara û yê Mala Mistefayê dikete kesekê muqedes û yê paqij û destê wî di kuştina kesê dayîne bi taybetî kuştina Mela Ewîdiyê navê wî çi ye ew melayek hat bi kuştinê melayê Mela Mehmûd melayê Mela Mehmûd wextê ewil kes Mela Mistefa kuştî Melayê Mela Mehmûd bû. Yanî yê muhawele dike di vê kitêba xwe de ewî tiştî bi direw derwêxît ku destê Mela Mistefayê gel nebiye û an xetayê wî bîne. Muhîm yê muhawele dike ciwankariyekê emeliyet tecmîlê bû mêjûya gemara pîsa wan ciwan ket. Wek bersivek bo kitêbên Ebdulmusewerî û kitêbên Kak Eyûbî. Vêca Mela Wahid nizanî ku axaftinekayê Elmanya sûcpêd yanî taze direng e. Tu deh kitêbê dî binivîsî kes baş te nake. Mela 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 Mizewer Mela Ilûc Mela Wahid tu ne mala tu jî Ilûc î Ilûc. Ferqa te û Sebahî û filan û fîstan hîna ku para dikere devê hewa de hîn bêdeng bin. Vêca ew kitêba tu dinivîsî û ya kurê te Îbrahîm zextê te dike ku tu biçî mêjûya Barzan teşwîh key û kirêt key û tiştê baş keyê xirab û yê xirab keyê baş, kes bi aş te nake taze çû qîtara bi rê ketî hemî alem heqayîq û rastiya dizanîtin. Henî heya mêdî gotî serê wî lê bû bi êş dizam çi rast îro bû berîne misteşfa şarî dê. Yanî Mesûd wesayê leze li nivîsîna vê kitêbê, wesayê leze bi hesab zî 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 binivîse da da deşta nemirî da kitêbe derkevîtin. Bes da pîsatiya xwe pê paqij kerd. Pîsatiya xwe pê paqij kerd. Eme jî Seydayê Seydayê Mela Ebdilwahid Îbrahîm Şêx Ebdilselam. Xwezî tu levî Ebdilselamî nebayî. Tu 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 yanî ez te nagihem wellahî. Dê çi bêje Xwedê xwe, dê çi bêje mirovê xwe, yanî te ev kitêbe nivîsî û tu mirî sibehê tu çûyî dê hezar caran ne'let te hene kirine, ne'let. Kurê te Îbrahîm dê çi bêje te xwe ev derewa hemî hîn bo derewa hazir kin. Eva jî kitêba û Mesûd Barzanî yê yê wesa hazir diket ku dê bi sedan salê dî jî dibêje kitêba bi dereqin, tişta bi dereqin ku em aîleka baş în û em paqij în û tarîxa me ya wisa bû û pismamê me dixelet in û mirovê me dixelet in û eşîreta me xelet e û miletê kurdî xelet e û yê dirist hema em în. Wekî ew kitêba wî nivîsî kitêba direwa. Teb'en babetê Simko Amêdî dê bêjim ku çawa hatiye şehîdkirinê, Kitêba xwe de Mesûdekî ye qehremanekê mezin û şerekê ye dizanim çawa de hatiye kuştine. Heqîqet ew kitê yanî ew kuştina wî jî dihête diyarkirinê ka çawa bû û ew kesê li gel hişta sax in wa bi xwe ya nivîsî û di Facebooka xwe de berave kirî. Em dihêne babetekê dî. Lê hat Mihemed Xalid Şêx Ehmed Barzanî. Lê hat Mihemed Xalid Şêx Ehmed Barzanî. Lê hat ket bîte birayê Ceyrayê. Ceyrat bîte xêzana Mesûd Barzanî. Lê hat bîte xalê serokê hikûmeta Herêmiya Kurdistanê. Lê hat Mihemed Xalid Şêx Ehmed Barzanî. Taban ev lêhate bo min kitabeke hatî li jêderê Tevda Press. Kak Rejda tu vê kitêbê bîne rex bibe hema bila rawestî nîne bila hera diyar bît nav jî. Des fermana desteserkirina lê hatiya derkeftî bi madê ez bawer dikim yê 23 ya ser wê nivîsiye kak Rejde sehkê dibêjît dibêjît yê tometbar e bi spîkirina parey û harîkarî ya terorîsta ya îrhabîya û daxwaz dikin vê kitabê de ku wî bigirin ê nivîsî El Muttehemin Harab yanî tometbarê helatû bigirin û milk û emlakêt wî jî misadire bikin. Ev ya li Mehkema Federaliya Bexdaya derketî. Dê kopyekê jî kene Facebookê di xwe de û ew dê bike bîne ser şaşeyê carek wadî kak Rejder bila hemî bibînin. Ev kitabeya derketî ku bête girtinê. Ev kitabe qeziya vê geleka dirêj e. Qeziya vê geleka dirêj e. Ez nûke nabêjim. Bes ez bêjime serokê hikûmetê ev e xalê te ye. Û fermana desteserkirina wî ya derketî, fermana girtina mal û emlakê wî ya derketî, tu boçî xalê xwe nagirî û teslîmî hikûmeta Bexda bikeyî? Yani ev bo me diyar dibît ku qanûn bes bo feqîra ye, yasa bes bo feqîra ye, yasa bo hewa nîne. Yani mehkema Bexda jî ya biryareka derêxistî, diyar e ew biryarê ji mehkema Bexda jî derdikevin Kurdistanê naxwin eger bo binemalê bît. Eger bo hejarekî xwelîserekî bît belkî bixwin. Kerem ke Mesrûr Barzanî ku ev e xalê te ye lê hate. Ew kîtab dê bo te zîgnalê jî vireke me ser xetê te yê telefonê û dê belaveke jî û kerem kin her kes bibînin fermana desteserkirina wî ya derketî ya xalê serokê hikûmetê û ev lê hate li Hevlêrê keyfa xwe têt û çît û digerît û tehdîda li xelkê diketin û û dibêjte xelkê Tiştê ez min bibîne di parastinê kem û xarzaya min ê Weysî berpirsê parastinê ye û vêca bi xwe germ ket û xweş diket. Lê hat. Ah lê hat û dikete Weysî xalê te ha. Ev bîte xalê xalê Weysî jî. Nav xelkê dibêjtin parastina destê min a min Weysê teyîn kirî. Weysî çi ye? Min ê dane wêrê xarzaya min e. Serokê hikûmetê xwarzayê min e. Ka were Ceyra were. Eva çi birara te heye? Ka were Seydayê çi dibêjinê? Rebî. Seydayê Rebî. Xudanê menzera. Ka were eva eva birayê te çi dikin? Lêhat û Leys. Dibêjin mesela Leysî jî. Min ne eyb e. Yanî lêhat. Min çar reqemê dûyê te hindê ez peywendiyê pê dikim telefonê hel nagirît. Ka hikûmeta merkezî ya Bexda yê biçî nagirin panê li Hevlêrê digerît yê tê to çît madê îrhabê û spîkirina para ya diye hikûmkirinê û fermana desteserkirina wî ya derketî. Ka serokê hikûmetê, ka Mesûd Barzanî an yasa bes bi feqîra heye. Ji birayê wî navê wî Leys e. Leys, Mihemed Xalid Şêx Ehmed. Evî Leysî gel kurekî Elû Rêzaneyî kel kurê Elû Rêzaneyî li Samana Sirûştekan, Wezareta Samana Sirûştekan şû diket û li gel çayçekê çayçekê Mesrûr Barzanî Ke birayekê wî çayçî jî navê wî dirist dexmîne bes birayekê wî penzîxana Rêzan hey. Çayçekê Mesrûr Barzanî û kurekê Elo Rêzaney ke kurê wî sabane sirûştiya sirûştî kar diket li wêrê wezaretê li gel Leysî. Leys jî dibîte xalê serokê hikûmeta Herêmiya Kurdistanê. Leys Mihemed Xalid Şêx Ehmed Barzanî birayê Ceyrayê. Û xalê Mesrûr Barzanî Leysî gel van çend keseka çi kiriye yê çûn zeviyeka kirî nêzîkî boriya naftê û camêre bi xwe boriya naftê ja kon kirî û boriyeka diya ja îda îda nav zeviyê û tu wê zeviyê de tankera tijî ke û tijî ke û be firûşe firûşe mesfayet ehlî. Ev e Leysî ya kirî. Ev zehmet e berî salekê ya hatiye eşkera kirinê. Serokê hikûmetê jî gotiye xal ma çê bidûke, xal çê nabîtin bê min û nizanim çi û eva nefta min e welhasil. Ma de çi li xalê xwe ket leysî? Yê çûy xwe danê mesfayê girtî. Kuro bavo xwe danê mesfayê çi eleqet pê ve ye bi xwe ya kirî. Herin wî bigirin yê borî kom kirî û neftê firoşît. Here kurê Elû Rêzaneyî bigire, here xalê xwe bigire leysî. Wala Leys negirtiye, Leysê xwe li kolana digerî, fit û fita wî ye û bû sal û nîvê nefta dizî. Nefta Kurdistanê a dizî kuneka tê kirî wîne nav zeviyê û ya daye mesfaya pala gêt ehlî bi cayê çûnekê Soranê girtî temaxwedanê mesfayê Yê revî, yê çûn birayê wî yê girtî. Yê çûn birayê wî yê girtî, yê gotî heta birayê te nehêt em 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 te naberdeyin. Û teb'an xwedarê Mestfayê jî xwelî serî hemî heta parê xwe muqedîmeyê dayê. Sê milyon dolarê dijî dayne van bo neftê ku bûbîn hêşta neft bûne birî. Yanî dayma van muqedîma jî wegirî. Nêzîkî sal û nîvê ev nefteyan ji boriya hikûmetê dizî. Lê ka were serokê hikûmetê. Lê ka were serokê herêmê. Lê ka were Cihayîra Xan, ev birayê te ne. Em ji kurê te xilas nebûn îcar birayê te. Panê lê hat û leys birayê te ne. Birayê te Rebîî ne. Çi lê hat? Çi lê kirin? Yê çû xuda li Meskowayê girtî. De herin Leysî bigirin. De herin Leysî bigirin. Yanî Leys û û û Û lê hat. Eke babê hewe Mihemed Xalid yê sax bû da divê tiştê qebîlketî bikine. Da qebîlketî çi nefta Kurdistanê dizin û bi xwe firoşin. Hetma qebîlet kir. Bes piştî mirina wî dê qebîl ket ew ê dî. Da hewa pê bişkênin, da navê babê hewa pê bişkênin, da navê Şêx Ehmedî pê bişkênin, da bê neviyê Şêx Ehmedî dizî kerin. Hedefa wan jî ev e. Qid were Rebî kurê te Xanim û Xalib bes nebûn vêca birayê te jî hatine ser. Lê hat û Leys hatine ser. Dê werin. Vêca talan vê derecê, talan vê derecê. Yanî çima, çima hîn neken, çima ya hîn neken, çima ya hîn neken. Çayciyê Mesrûrî Destê wî çî? Birayê çayçî îcaza pezîxanekê re hey li rêzan çayçiyê bû agirtî. Hay le bavû manê manê mihafizê diwîkê jî xezînê wî çayçiyê mala Mistefayî bû kire mihafiz. Hindî çayçî nav sayiq in û nizanim çi destê nage hema eva eva dê kengî eva dê kengî belavaş me evî dê qele'in çin. Gelek nemaye gelek nemaye ev sala ev sala tiştê mezin bi serê wa tên. Serê van va çi nedîtiya. Serê va çi wallahî hiç nedîtîne Mesûd. Babu eva Mehmîda xwe tu çawa perwerde kirî? Bes tu bije min Mehmîda xwe zêbarî çawa tu perwerde kirî? Hewar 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 hewar. Hewarê têja babetê Mezlûm Kobanî dêne ser. Mezlûm Kobanî. Taban Mezlûm Kobanî kesekê şoreşger, kurdperwer, parçeka Kurdistanê bi rê ve dibe. Hewa hemiya dît berî çendekê li Silêmaniyê gel teyareka Amerîkî gel hinde Amerîkî hat bû wêrê. Vêca Ew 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 kesekî hey berpirsê berpirsekî emnî yekêtiyê wî revî nûke çet kuşa Mesrûrî da bo parastinê şû diket. Ewî hindek neferê xwe li wara hey muhîm exbar dabûne wî ewî jî dabûne mîtê û partî û û teyareka tirkî çû da da Mezlûm Kobanî teror ket gel wa Amerîkî. Hewa hemiya der hesab em ser vê tişî gerek babin. Çunka hewa hemiya dît bes ez dê heme nuqtekî ya giring yanî bica partî û îlama partî te dît ba ewan ewilî çi dikir û çi digot çawa de çite Silêmaniyê û ve dabîtin û û tavêtê û û û kirine xetayê êkêtiyê û eve nabît bihêtin û elaqatê me û Tirkî têk dete û nizanim çi û çi û çi. Ez ê li vê re tiştekî bêjim. Ev melûma ez nûke deme hewa bû min ya ji cihetekî hatî cihê baweriyê ye û gote min bêje û belaveke jî. Ew Mezlûm Ebdî, ew Mezlûm Kobanî dehan car di van sala de yê hatiye Hevlêrê pêş çavê Mesûd Barzanî kurê wî. Gelek caran jî du şev û sê şeva jî li Hevlêrê mayî. Partî neveriya bavît, neveriya loddat. Bi tewişîna digote Tirka were vê li vêre. Mesrûr Barzanî, Pak û Mezlûm Mezlûm Kobanî gel Amerîkiya teyare tên il Hevlêrê dad den û bi şevekê dimînin, du şeva dimînin û mustemir jî tê diçît. Ev sal e jî du sê carê hatiye Hevlêrê. Pa tu bişîna bêje Tirka were qesif kin. Pa tu bişîna bêjî Uff hûn nizanî çi feyde te Mesrûr. Yanî çûna wî bû Silêmanî herama û qerebalix ew Tirk û mît û werin lêdin bes eku têne têne Hevlêrê hîn newêrin biavin, hîn newêrin lod din, hîn newêrin tiştekî bêjin. Belê belê Mezlûm Kobanî dehan carî hatiye Hevlêrê û berdewam jî te Hevlêrê gel Amerîkiyan û kabirayeke serkirdê miletê Kurd e, şanazî em pê dikeyn. Xwedê were Mesrûr re gotiye te Hevlêrê bije dostet xwe yê Tirk bije Erdogan ya vehat were qesif bike. Taban Erdogan jî neverî wê biket li wêrê. Bes Silêmaniyê da muşkîla bi Silêmaniyê çêken kir. Û hatû şûnet Mezlûmî li gel Amerîkiya Tirkiya pê agadar e wek dewlet hikûmeta Iraqê jî pê agadar e. Ji eva partî berî mayî ser axiftî li Silêmaniyê ezman dirêjî bû tiştekê dî jî nebû. Tiştekê dî nebû. Sibehê Mezlûm Kobanî bibe de nîva sîka hevderê tu çît û Mesrûr newêrî dibaxivît. Newêrî dibaxivît. Ji ber ku rolekê mezinê hey it menteqê hemiyê de. Mezlûm Kobanî şexsiyetekê siyasî ye, qaîdekê eskeriye yê bê rutbe. Ha dîte tiştek ser milê wî jî an hevalêt wî. Vêca eva Mezlûmî ez bawer dibêjim û ez berpirsyar im ser vê axiftinê, bi dehan carî hatiye Hevlêrê nû kejî têt, gele cara têt, gele Amerîkiya tên û çin û kes teverî biaxivî, kes teverî tiştekî jî bijît. Hêvîdar im, hêvîdar im ew tecrûba Rojava li Kurdistanê jî peyda bît. Ew siyaseta ciwan û rêveberiya ciwan a li Rojava hey li Kurdistana Başûr jî hebît. Mezlûm Ebdê ku me li Kurdistanê peyda bît vî miletê rêve bibet û me ji vê vê pîsatiyê xilas ket. Me ji vê pîsatiyê xilas ket. Mezlûm Ebdî, Mezlûm Kobanî hêvîdarîn were ew her du parça bike êk were her duka bi rêve bibe. Ew siyaseta hîn dikin. Ew tu berê xwe dê şervanekê şervanekê Rojava carekê gotiye ka meaşê min. Gotiye ka ez ê birsî be. Gotiye min parê dermanan nîne. Fermanberekê wan carekê gotiye ka meaşê min. Gilewgazindeke wisa kiriye, çimku hindeke dilsozê wa bi rêve dibin, hindeke niştîmanperwerê bi wa bi rêve dibin û hinde xaîn û xwefirûşê me bi rêve dibin, lewa halê me ev e, bi rojane xelkê li Hevlêrê tête kuştinê. Tu bere xwe de kurêt ma ewîdiyê bice kurêt xwe tîna ne sahê de evê biçîkê tîna nîne hîn çi hizrê de Mesrûr tu çi hizrê yî? Tu kurê xwe nîşan me de evê biçîk û evê evê arîn û marîn û tila na evê neke biçîk û biçîkê tînayîn berat nav xelkê de û hît ehmeq in ehmeq hît ehmeq in çawa Saddamê dît neviyê wî û kurê wî hatine kuştinê li Mîsil û li çawa hatine kuştinê nêzîktirîn kesê wan Çûn Emrîkî îna gote ah ve dibêre ve dewere bikujin. Yê tu mala min be. Mesûd dê wer kurê te de bê te jî hêt. Dê rojeke nêzîk tirîn kesê te hewa. Dê şoreşgêr û azadîxwazê vî welatî îna hindav serê eyalê te û kurê te û neviyê te pêş çavê te dê sizayê gel dan ne ser. Pêş çavê te Mesûd. Eva bi serê Saddamê hatî dê bi serê te jî hêt Mesûd Barzanî. Eva bi serê Saddamê hatî dê gelek xirab bi serê te hêt. Saddam hîç dema xelkê xwe birsî nedikir. Heşt sala şerê Iraqê û Îranê bû, yek roj jî heşt saeta jî miaşê li xelkê texîr nekirin. Evî pitir dil bi xelkê xwe ve hebû wek te. Tu nagehiye pêrava Saddamî, tu nagehiye pêrava diktatorekê li menteqê hemiyê. Tu bera xwe te Qezafî. Miletê xwe birsî nedikir. Dizî dikirin bes miletê xwe birsî nedikir. Tu yê tu yê talanê dikey û tu yê miletê xwe jî birsî dikey. Tu yê talanê dikey û tu yê pêşalkariyê wê yasayê dikey ewa hîn bi rêve dan û hikûmeta te bi rêve dibin. Tu yê talanê dikey û tu yê Komelgeha kurdî diherifînî, însanê kurdî kurd î tu yê tê diherifînî, tu yê li erdî didey, tu yê pîş dikey. Eve eve belaş naşî te va tu dikey. Dê sizayê wê dey û dê li nêzîk jî dey. Hevalê têja, ezîzê min, birayê min. Dê careka dî bêjî hewa û dê 100 cara dî jî bêjî hewa. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. 2002 داهاتی تاکەکەس لە هەرێمی کوردستان تەنها 275 دلار بوو، ئێستا لە ساڵی. Paşayê Tirken. Te hêla nîvroyekê gehên saza min tûşî hewdanan bûn. Tonên canan li ser kelemê dilê min ê jar dijenin. Kermoz bi bergîzên piştpas, hilbaskî ji biyabanê jê herdihên. Li vê betana dibêjinê welat, dîlana direwan ya girê daye. Serçemkê di destên kûreyekê bi çav da, sar û germ têne bazarî. Şaşkên wan di firoştinê de dikirîne. Doxîn ji veqetiyana girêkê şirbûneke di hembêza werîsan de. Xwe ji bîr vekirin çakî ye, di gewherî de sax e û sincên qulpka mirinê tinê du davên dezî lê dane. Şah li ser tirsinokiyê re yê tirken e. Ewran bi tirên xwe kom diket, barana tirsinokiyê dibarît. Yê semayê li bin şirşira wê diken. Dilopek ji barana tira serê çekûçî kef bît, êdî êk bi zimar naqutît. Yê bo xwe nerîtan dikirin û yên xwe di nav gilêşî de datinin. Li vî warî Efyon li ser piyê dayika xwe mir nêheldikêşît. Valahiyek e, jeng e, qeşmeriyek e. Di xwendina şikest.